Heyranê te me ya. Gelek sağ ol. Spas ki me jî heyranê te me. Welle usta dengê te. Dema çûyî me berdayî ax tavê me Dema ketî wê zindanê ax çavê me. Berî her tiştî ez gorî şirova xwe yanî straneke ez bikaribim şirove bikim û ez hestê wê stranê min bigire û ez bikaribim wê hestî bigihînim guhdarên xwe bi vî rengî yanî mesela tarza min wek ez bêjim gelerî anonîm e yanî stranên ku ez hilbijêrim jî di vê çerçeveyê de ye. Yanî mesela ne raq e ne pop e yanî ew hîtabê min nakin ew stran. Kevneşopiya gel yanî di nav gel de bê hezkirin ez wan stranan hildibijêrim. Yanî ne ku tenê ji bo hezkirin lê te dît yê stranan ez dihilbijêrim di nav gel de cihê xwe digire yanî. Gelek spas. Mesela ez stranekê dema dixwînim, ew stran heger negihê dilê min, ez bawer im nagihê dilê gel jî, nagihê dilê guhdaran jî. Ez dibim her kes stranên ku ez dixwînim yan jî awazên ez dixwînim xwe te de dibînin. Yani gelek verger jî ji min re wisa tên dibên mesela êşek be yan jî xemgîniyek be, evînek be yanî bi dengê min xwe dibînin te de. Zanarê hevalê Andok neviyê Şêx Seîd bazê zinaran Haho deng ji we nayê dera bin heval neyar pê we ye. Keyfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku ez te nebînim, bê çi bi halê min tê. Keyfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku ez te nebînim, bê çi bi halê min tê. Go mirinek min hebe, wê ji hezkirina te be, Cineta go bê te be, min navê wê cinetê. Go mirinek min hebe, wê ji hezkirina te be, Cineta go bê te be, min navê wê cinetê. Keyfa min ji te re tê. Medya civakî nebûya wek berê mesela dema navenda çanda Mezopotamya de aliyê ez bajarê ez lê dijîm yan jî em biçûna mesela ez hatime Amedê hatin çûnê bi vî rengî belkî em bihatine naskirin lê ne wek niha li medya civakî de niha mesela li her derê cîhanê ez bêjim kesek du kes jî be dikare bi rêya medya civakî me nas bike û me guhdar bike. Yanî ev bi rastî jî ji bo me hunermendan yanî firseteke gelek baş e. Daxwaza min yanî ji gelê me ew e ku qedir û qîmetê bidin hunermendên xwe. Mesela em dinêrin li medya civakî de, li televîzyonan de hunermendeke xerîb yan jî ê li Tirkiyê dijîn yan jî stranbêjekî dema tên salona tije dikin. Yanî ciwanên me ewqas qedir û qîmet didin wa lê gotinek jî heye dibin giyayê hewşe tehle. Em bin bila piçek hunermendên me jî ji bo gelê me şirîn bibin. Ya rastî em ji bo wan yanî em ji bo zimanê xwe ji bo çanda xwe di vê rê de ne. Car caran alîkarî ji bo me jî hewce ye. Hêvîdar im piştgiriya me bikin, me tenê nehêlin. Ji bo we û ji bo hemû guhdarên Dengê Amerîka em bêjin. Strana avî ya mamoste Rotîn dabû, ewî dabû min. Em silavek ji bo wî jî bişînin. Mîna aviya ser pelanî wekî bayê Zagrosanî Mîna aviya ser pelanî wekî bayê Zagrosanî Ez girtiyê evîna te me. Ez hêsîrê evîna te me. Tu vê êşê qet nizanî. Tu vî derdî qet nizanî. Mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim vî canî nadim mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim vî canî nadim. Dilên li dû te hat wan çiyan Meşiyam li dol geliyan Dilêm li dû te hat wan çiyan Meşiyam li dol geliyan Mi bi hezaran heval dîtin Mi bi hezaran heval dîtin Yekî mizgîniyek nedan Yekî xeberek ji te nedan Mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim vî canî nadim mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim vî canî nadim.